Silav û rêz. Ez îro ji we re qala du kesa bikim ku ew bi xwe ne Kurd in lê belê yekî di der berê rewşa Kurda de û yekî jî di der berê rastiya Kurda de gotinên gelekî di cî de kirine. Yê yekemîn dibêjin rojekê Rojnamegerekî rojavayî ango yê Ewropayî diçe Fîlîstînê di derberê rewşa Fîlîstîniyan lêkolîna dike, bername amade dike. Diçe li ber derê çayxanekê rûdinê guhdariya du hew Fîlîstîniyê Ereb dike ku navbera xwe de nîqaş dikin. Ji wan yek bi dûr û dirêj gazina dike û dibêje. Em bêxweyî ne dibêje. Ereb li me nabin xwedî, Ewropayî, Amerîkayî li me nabin xwedî, çekê me tune in, aboriya me tune, derfetê me tune in, Îsraîl zulmê me dike, zordariyê me me dike, me dikuje, me qir dike û dibêje ku dibêje. Li hember van gazinê wî hevalê wî yê ku guhdariya wî dike wiha dibêje, Heyran dibêje, şukura xwe bîne. Lê em kurd bûna me yê çi xwelî li serê xwe bikira. Eva camêra hay jê heye ku rewşa Kurda gelekî ji ya Filîstîniya xerabtir e. Ez ê nekim bi şiroveyê û bêguman her yek wê têbigihêje bê ka rewşa Kurda çima ji ya Filîstîniya xerabtir e. Yê duyemîn jî Mehmûd Dewrîş e ku helbestvanekî nav û deng yê doza Fîlîstînê camêrekî qenc û dilsozek e. Merivekî baş e. Ew rojekê wiha dibêje, Divê ez ji gelekî him ji gelekî Kurda hez dikim heyranê wan im, him jî ji wan nefret dikim. Camêrek lê dipirse divê mamoste ka eva herd gotin dijî hev in, her gotin li erdekî nabin, tu çawa him ji wan hez dikî, heyranê wan î, him jî ji wan nefret dikî. Wisa dibe ma qey? Belê dibe dibêje û didomîne. Dibêje ez heyranê kurdan im ku ev 1400 sal e em ereb wan dikujin, her wan dikujin, wana bi komkujiya re rû bi rû dihêlin yan jî qir dikin, dîsa jî ew ber xwe didin, em her jî dibêjin, dibêjin, bêjin em ne kurd in em ereb in bêjin, divê camê re hê jî ber li ber xwe didin û dibêjin em ne ereb in lê belê kurd in. Yanî xwe didin kuştinê lê ber dev ji navê xwe, nasnama xwe, hebûna xwe, rastiya xwe, xwebûna xwe bernadin. Ji ber vê ez heyranê wan im û lê zêde dike û dibêje, Divê em ereb yek du şev qema mexe em ê heme bibêjin ez ne ereb im tiştekî din. Eva aliyekî wê, aliyê din jî divê ez ji wan nefret dikim ku dîsa ev 1400 sal e ereb her li wan dixin, tim wan dikujin, dîsa jî ew dizvirin dibêjine ereba em ereb birayê hev in. Ma biratiya wisa dive dibêje. Ew çi biratiye ku 1400 sal e her te dikuje, tenê te dikuje, tim te dikuje. Tu jî dîsa lê vedigerî dibêjî em birayê hev in. Tu çawa kujerê xwe re dibêjî em birayê hev in. Ev jî rastiya kurdan e. Camêrî bi awayekî pir balkêş aniye ziman. Bi tenê xwest ez vana parve bikim. Yek guhdar bike tê bigihêje bê ka wî camêrî çi gotiye, çawa gotiye û çima gotiye. Divê em hinekî lê bifikirin bê vî camêrî çima wisa gotiye. Dem baş.